Li Nexweşxaneya Penceşêrê û Telasîmyayê ya Heyva Sor a Kurdî li Qamişlo, Faris Mihemed li ser textê dermankirinê rûniştî ye. Faris sê sal in rûbirûyî nexweşiya penceşêra lîmfomayê bûye û tûşî êşên giran dibe. Ew ne tenê nexweşekî asayî ye, lê yek ji qurbaniyên hewaya jehrkirî ya li bajarekî ku her roj ji ber dûmana tirimbêl û jenetoran dikişîne. Ji bo Faris bidestxistina dermanan û rawestandina vê êşê bûye armanca herî mezin a jiyanê. Em hewlîn li nû çûna Şamê zehmet e. Rê dirêj e û wir jî carna derman tune. Yanî em mitir in sûkê bikirin û muanat e bi rastî. Li nû bate heye tenequl, heciz findoq û mesrûf. Yanî dext e, dext e ser êlet te bi dext e bi rastî. Rûbera vê krîza tenduristiyê her roj berfirehtir dibe. Heta niha amarên fermî bi jimara nexweşan tune ne, lê ev nexweşxaneya ku di dawiya sala 2023 de hatiye damezrandin, îro zêdetirî 950 nexweşên penceşêrê û nêzîkî 450 nexweşên telasîmyayê tomar kirine. Lê li gora raporan, li Qamişlo zêdetirî 660 jenetorên taxan hene ku rojane bi hezaran litrên mazota xirab dişewtînin. Her wiha di nav pênc salên borî de tenê di dergehê Sêmalkayê re zêdetirî 24,000 tirimbêlên ku bi mazotê dixebitin ketine bajêr. Nexweşê penceşêrê gelek zehmetî dîtin, beriya bi nexweşxana hinê wervekirin. Diçûn milê Şamê, diçûn jervî Sûrî, hem teklîfê madî jî gelek zehmet bûn û hem cesedî jî gelek zehmetî didîtin milê rêwana de. Piştî ev nexweşxana hinê bajarê Qamişlo vebûye, gelek alîkarî bar hatî kirin di milê madî de, di milê menewî de. Gelek nexweş ji milê Şamê jî tên tehwîlkirin baliyê me de, nexweş hin ji milê Latqiyê tên cem me nexweşxaneyê heta ku dermanî û cirahatê xwe kîmawî bibin. Lêkolîn nîşan didin ku gaza yek oksîda karbonê li hin taxên Qamişlo mîna taxa Kornîşê heta heft caran ji sînorê herî destûrkirî bilindtir bûye. Her wiha paşguhkirina çandina daran krîz mezintir kiriye. Pizîşkên pispor hişyariyê didin ku ev gemarî hînê serekî yê zêdebûna tûşbûna bi penceşêrê re ye, bi taybet ji ber parzûngehên petrolê û jenetoran. Cema mentiqê gelek esbab hene, heraqat, muwelidatê kehreba, zêdebûna pirbûna timbêla meselen seyarat gerek çêbûne. Dê exlebê halata ji mentiqa me bûn, Cezîrê, xasan va salê taliya herbê. Eslan carê halat nebûn, me nedîtin jiyanê mentiqê. Gotin inu va heye, ev nexweşekî henê heye, vê nexweşiyê ketî. Heta ne vê nedigotin, qene muhît pê nizanim. Şerê li dijî penceşêrê li Qamişlo ne tenê şerê dermanan e di hundir nexweşxaneyan de, lê şerê paqijkirina hewayê ji gemar û dûmanê ye. Em vedigerin ba Faris Mihemed ku li bende ye ka dê kengî ev dûmana reş li ser ezmanê bajarê wî rabe. Bangewaziya nexweş û pisporan îro rûbirûyî berpirsên rêveberiya xweser e da ku zagonên tund li ser jenetoran û tirimbêlan bispêrin û sînorekî bixin ber mirina hêdî de. Emced Kurdo, Dengê Amerîka, Qamişlo.